ایرو هفدیتی نامه لگل حزب گوران راستی گلکی تری تجی بو ام دکارن وی بیجه yani İro dagerkeri li ser her parçe Kürdistan'ış taraf devleta Türk da te meşandın. Roki levedere roki ambejin Rojava ul Bakurê Kurdistanê bi her şewazi ev dagerkeri te meşandın. Yani bangekî me hebû me bangawazîkî kiribû li hemî hezbê Başûrê Kurdistanê. İro me bi hezbê goran rajî eva tiştan nîqaş kir. Ailê fikrî de rastî îtîfaqekî gelekî xweş çêbû. Em dixwazin vê îtîfaqê hinek berfere bikin. Ne tenê em û hezbê goran ana hezbekî dinê cuda. Yani li vê derê nêzê şêst hev partî hene siyaset dikin ser navê civaka demokratîk, civaka sivîl. Belê erkê hezban jî hene li hemberê civakê her hezbek xwedî erkek ye. Gere wî erke xwe pêk bînin. Yani nûnerê civakê hezib nûnerê civakê ne gere xwedî bernamekî bin ser navê civakê gotin bêjin xwedî helwest bin polîtîqayê siyasetekî serkeftê bimeşînin. İro naveroka hevdîtina me ev bû hember dagerkeriyê û li hember şerê navxweyî xwedî helwest bin. Bi vî rengî em cardin bang dikin li hember dagerkeriyê, li hember konkûjiyê û qirkirinê siyaseta dewleta Tirk û li hemberê gelê me de meşandinê em dixwazin hemî Kurd yani hem rêxistinê siyasî û hezbî û sivîl hem jî li ser navê civakê ew kesê got xwedî helwestin nûnerê civakê ne hunermend bêjin rewşenbîr bêjin şexsiyet bêjin kê dibe bira bibêjin dikarin ji xwe re mekanîzmakê ava bikin di nav wê mekanîzmê de cî bigirin û helwestê xwe diyar bikin belê zor baş bûn yani em îtifaq nav îtifaqê dane yani tu me di vê xalê de nakokîkî jiyan nekir yani di her awayê de em na îtifaqekî de me hevdîtinekî baş derbas kir dikarim vê tiştê bêjim.